Ji bernama Simurg dem baş temaşevanên hêja em bi bernameyekê nû û bi mêvanekî nû li pêşberî we ne. Mêvanê bernama me vê hefteyê hevjîna Şikrî Tavkan, Mêhdiye Tavkan e. Em ê na hevala Mêhdiye ew ê ji me re behsa zilm û zora li ser girtîgeha bike. Merheba ji te re. Merheba serçava, serkeftin. Hûn bi xêr hatin, bermana we jî pîroz dikim. Gelekî sax bî, her hebe. Hevala Mêhdiye. Tu jî mesele gelek jî niha em ê bernameyê çêdikin keçê wan tê de ne, kurê wan tê de ne ya jî bavê wan tê de ne ê te jî hevalê te tê de ne. Erê min jî hevalê min tê de ye. Em dixwazin tu hinekî behsa wê zilm û zehmetiya ku li ser girtîgeha tê weşandin, tê meşandin û Çawa ew di wê zilm û zehmetiyê de ne, malbat jî li malê bin zilm û zehmetiyê de ne. Yanî bi alîkî derûnî bin zilm û zehmetiyê de ne. Çimkî tu demek tu xwarinekê deyn ber xwe ku malbata te tev dine li dorê bi tu di wê xwarinê tam nayê devê te, tu tamê jê nagirê. Em dixwazin tu jî wek ku hevalek me yê jin û hevalê wê di girtîgehê de di bin tecrîta de yê. Em dixwazin tu hinekî behs bikî, behsa wan rojê zehmetî. Hela rojê zehmetî min zehf biwartinim, zehf derbas kirina. Ji roja serok dest bi vê heraketê kiriye em jî tê de ne. 12 Eylûlê de jî zilamê min hevalê min hate girtin. Heval hatine girtin navî gotin mala me li Edenê bû. Bosayê de dişixulî îş çî bû. Hevalana şevexkê hevalekî wî li derî de min got xêr e got wela hevalê Şikrî şevê dî girtine. Wilo Emman xeber dane me xiswa me jî ne li malê bûn. Xiswa me li Batmanê bûn li gund. Tu ciwan bû wê demê? Ez ciwan bûm, sê zarokê min bûn. Keçika min î piçûk sê sê mihî bû û yek sal û nîvî bû. Kurik kurik jî çar salî tiştekî wilo hê nebûbû pênc kurik. Wilo te zarokê piçûçikê ê hatiye girtin em çi bikin wela got girtine Emman. Di xeswa min ew jî hatine ba me û min ji xeswa xwe zehf tade dît. Min şirîkê xwe zehf tade dîtin zehf. Hem hem ji Hem ji dewletê hem ji malbatê. Ew jî ew ew nexweşiya herî mezin. Ah hê ya malbatê ew dijmin e. Ya malbatê hê jî ya dijmin xerabtir e. Yanî ew awa. Min ji xwe min piçûçkê bûn em zewicîn. Ez 14 salî bûm ew jî 18 salî bû em zewicîn. Pênc sala çi sala bîsta bîstêm qedan hê kurê min çêbû. Pênc sala zarokê min çênebû xeswa min digot ez lamê min jineke xwe bêne xel heywanê xwe naxê bin dara sêhr jî. Erê digot çima zewî û zilamê kir nekir zilamê min jî got jinê nayênim yanî zarokê wê tin ew jî weke min e jî weke wê ne. Em wilo man em çûn sala bîsta de kurkê min li vir çêbû li Qurê çêbû ber Hesenkêfê. Mêhk qeda em çûn madenê ba zilamê xwe. Min ji xeswa min şiyand guhara wê dirê. Dirûm ke malbatî hebû zilamê min karî were gund em êdî ez çûm. Me kurkê bebek wê piçûçikê bû bir ez çûm. Heman sê du zarokê min dî jî çêbûn du keçik. Keçik sêmihî bû hate girtin. Û hate girtin. Em sê meha polîs qoloca Edenê. Sê meha digot zaltiyê de me sê meha ez şefeqê min bebeka xwe li malê dihişt. Ez çûme devê hepsê min her roj min digot ka yanî sax e ne sax e. Min her roj ew cil jê re dibirin cil dilê wî danê di cil nedî danî heta me berî mexrebê ez ê nûka piya diçûm piya dihatim Heyderiyê. Ewilo sê mehê wî qedihan rojkê wî wela wî wabirine hepsê. Wabirine hepsa Edenê em çûne gorişê. Got yekî es esker polîs gotiye min em ê te bin betaniyê xwe boşên bireve. Bireve tê xwe xilas kê. Got yekî dî jî hat ji min re got wê tu zehf zilamekî heyf î û bi Xwedê tu wê bêjine te bireve gavê tu birevê te bikujin. Heya te ji te hebê tu nerevê. Got, hat gote min got were derkeve mê betaniya xwe boşêne lê bireve tê xwe xilas kê. Got min got ez narevim. Ez naderkevim jî. Bêjne te derkeve tê bireve tê xwe xilas kê. Min got narevim, naçim yanî ez narevim. Got kir û nekir ez neder hema hingî hevalekî me jî hate wilo eynî wilo kirin û kuştin. Heval got bireve reviya wî kuştin eynî wê mihela me de. Got kir nekir got min got nareve. Got wela min birine hepsê ya birine hepsê. Dema wan ji bin çava dibin hepsê gotî bireve. Na hê di goz altiyê de. Polîs qolojê. Polîs qolojê hê. Polîsa gotiye de bireve xwe xilas ke. Wî jî got ez narevim. Qe yekî xwedarxêr bû jê re got got tu birevê te bikujin got tu zilamekî heyfî ke heyfa min te tê. Qe însanekî qenc e. Erê jê re dibêje wî jî kir nekir got na çû hepsê. Çû hepsê ma nêzîkî heft sala tê de ma. Heft salê yê qedehan ji Mêrsîn ji Adenê birine Hatayê. Hatayê birine Mêrsînê. Hat heft salî qedehan heta Mêrsîn wî berdan. Ez jî çûma gund diya min nexweş bû têlgraf ji min re hat ez çûma gund keça min jî li gund dimir ya biçûk sorika. Sorik derxistin rebenî. Ê me nikarîbû bibin doktor pere tune bûn. Yanî dirûm ne baş bû. Ez deh sala şixulî me li çolê. Ji Misîsê heta bi Tersûsê. Vî qasî ve ez erdik nema ez neçûmê. Ê çûma Başaxa, çûma Pambuwa, çûma Sera, çûma Şebeşa. Em siyê şevê çûne Şebeşa, hefta ji dava erd derketin. Me pênc şeş jina, me heft heşt erebe ber dikirin kamyon Şebeş. Û me heta ez hatim li gund diya min nexweş bû, diya min jî baş nebû. Min diya xwe pere bire Antalya, li Antalya jî çar meha mam, çar meha li gund mam. Diya min jî peyre rehmet kir. Berê zaroka te paşê diya te. Pêşî zaroka min peyre diya min. Zaroka min jî min got belkî înşallah zaroka min bibê sedqa diya min diya min nemirî. Diya min jî mir. Vêca wilo eman wext derket careke dî hate girtin. Careke dî berdan careke dî hate girtin. Her carê heft meha, deh meha, salekê dimênê wê dîsa derkevê mehkemê dîsa berdin. Ez jî salekê me me tê de zarokê min ji Edenê anîne vê dirê zarokê min zehf perîşan bûn. Li vir wexta hûn hatin girtin li vir ya li Edenê? Na li Edenê hatime girtin ez li hepsa Meletiyê ez û pey min de Gurbet Ersoz hate girtin. Em bi hev re hepsa Meletiye bûn. Hingî dege me li Meletiye bû li Edenê tune bû. Em bin zilamê min jî mehkûm bû li Edenê bûm telefon kirim got ne we va heval hatine girtin. Zilamê min jî nehat ez hatime girtin. Ez hatime girtin ez bûye efûa Turgut Ozel gul 51 lê xist ez bûye efûyê derketim. Eva 30 sal heye. Dema tu hat girtin zarokê te çend salî bû? Zarokê keçik îkoqil bîrê xilas kiribû, kurik jî ortaoqil bîrê de bû ew jî. Derbasî ya di duwa dibû û ez hatime girtin. Zarokê min jî zaf perîşan bûn vê derê. Ew cem kê man dema. Bi cem xweswa min û tiyê min diman. Bav jî çeqaçax bû. Nikarî bû. Zarokê min jî zaf perîşan bûn, zaf rezîl bûn. Digo xwarin ji ber me veşartin, digo hêk ji ber me veşartin, nediştim hêkê ji xwe re çêkin. Rojkê xweswa min lê dabû, got çûye hêka kurikê çêkiriye. Hê ew ji ku zane kurik çi ye. Û me jî me ti carî me tiştekî xwe nediveşart ji ber zarokê xwe. Li wir bûn ku ma dixwar dixwar ku xilas dibû xilas dibû. Erê ê piçek yaşlî yanî bi emr wanî mesela tişta hiltîn ve dişêrin way normal. Erê vêca dihatine gorşê ba Melatya digo Fatmê Fatmê digo sala vê salê te çanî serê min ê kurê min digot. Erê. Erê wela dû jî em salekê me got em derketin pey re me mala xwe bir çûm Antalya. Zilamê min nikarîbû were ya dinê. Me birim bi dizî me mala xwe birim çûne Antalya. Li Antalyayê jî dihate malê diçû hevalkê dî jî li ba me dima. Wî li me dimeyzand nikarîbû bişixulî û weko zarok jî biçûçikê bûn. Ez jî nû ji hepsê derketibûm. Wî hevalê li me dimeyzand. Em nêzîkê bêje du sala sê sala man wilo. Dîsa zilamê min bi hevalekê qadro re hate girtin. Li Antalyayê hate girtin. Dîsa deh sala tê de ma. Dîsa deh sala tê de ma. Ma ji hepsa ew ke ya Ede Antalya birine ya Izmîrê, ji ya Izmîrê ayîne ya Aydînê. Ji ya Aydînê anîne Batmanê, ji Batmanê li Behsetê wî berdan. Car diyanî piştî deh sala car berdan. Ah, piştî deh sala car kedî berdan. Ev dîsa vê cem me mala xwe pey ra û berdan em çûma me bûk anî, piştî bûk me anî du zarok. Ji bo kê bûk anî? Ê? Ji bo kê bû kanî? Min ji kurê xwe re anî vêce. Ha wê navberê di kurik jî mezin bû. Erê vêce kurik mezin bû êdî. Ha kurik mezin bû me kurik jî zewicand. Me hat bû keça kurapê xwe anî jê re ji gund. Me jê re anî me kurik zewicand du zarokê çêbûn bi Şerzan jî bi hemil wexta Şerzan piştî şehîd ket. Me êdî mala xwe anî Batmanê. Eva 15 14 15 sala jî 15 salê me got hatine Batmanê. Şerzan kî bû? Şerzan ê bûkê ye. Ê tornê min e vêca. Got piştî bûk anî. Kurik ê zaroka siya. Keçik û kurik çêbûbûn. Bûka min jî li halkê bû mehek mabû jê re bakê çêbî min hatine Batmanê. Hatine Batmanê Batmanê bela xwe jê nemir got were tê bê başqan. Kir û nekir. Ez çûm Antalyayê min got were qîza min li Antalya bimîre. Min got were mîhana Antalya got na wala ez nayêm. Nehat min got wê te xine başxan were em herin ew ku nebe hê jî yanî yasaqata we wê te hene. Min kir nekir got na saet yekê şevê tên wî dibin dibê wala kes xwe nadê berê tê bê başxan. Got wî xistine başxan dîsa hate girtin li Diyarbekir salek û heşt meha ma. Dîsa salek û heşt meha ma derket. Salekê du sala ma dîsa wî xistine başxan, dîsa hate girtin dibê neqe dîsa du sala ma. Dîsa du salî qediyan wî wî berdan. Wî berdan pey re ku ji her du dosye. Du cara û yêlik jê re hat. Neh sal neh sal. 18 sal şevkê şeveqê avêtine ser mala me. Nihê şevê dosyayî vekirin, nihê şeveqê avêtine ser malê wî birin. Nihê şeveqê. Eva herê Qasimê, bîstê Qasimê girtin du salî diqedê. Eva sala duayê hê neqedaya du salê ne. Eva sala duayê tê de ye. Û Ji niha mesele vê vê carê çiqas ceza dayê danê? Min ji te re got 18 sal danê. Ji her du dosya 18 sal danê. Neh sal neh sal du dosya danê. Cerkê heft raketî, cerkê deh raketî. Ew çûn. Cerkê du du raketî. Ji vê dijvanê got du du û û salek û heşt meh her yekê neh sala dî neh sal danê de. 18 sal. Du ûyelik danê vê neqlê. Vê neqlê du ûyelik danê. Ûyelik kedî jî razaye. Careke dî jî heft sala razaye û çar sala neh meha razaye, salekê razaye, sê meh û nîva razaye, zehf razaye. Bîst û nêzîkî 25 sal raza razaye. Ha. Vêca dîsa jî hatin wî birin çûn wî ji vir 20 rojê neqedan me careke çûne gorşa vekirî em du cara çûne ya girtî. Rojkê telefona. Vir li Êlhê bû wê demê. Erê li Qubînê bû. Ha Qubînê bû. Ha li Qubînê bû telefon lê xist ewkê Ezerom ya Astikê. Bûka min raşte telefon got hişnamê wala got got va amê min li Ezeromê got wî birine Ezeromê. Got çilo ez birine Ezeromê keskî xebala jî xeber neda me. Got wala vaya telefon ya Ezeromê. Me vekir got va got me xeber nedane we me got na got va heftîkê me anîne Ezeromê. Ev jî em diçin got bûk û kurik û zarok diçin bi erebiyê diçin. Ez tenê çima bi dolmîşê çim. Ez heştê şeveqê siwar bim, çarê êvarî digihime wê dirê. Malbatê wê dê têne pêşiya min. Malbat ne ya zehf qenc in, însan ne zehf baş in. Însan ne yurtsever in, însan ne yanî. Ê Erziromê ne? A. Ê Erziromê. A li li Erziromê li Dumblo ye. Dumblo cizavî ciz weke vir û heskî vê ji Erziromê dûr e. A. Camêra me bi texsiyê dibin û yanî ez bê ez ê bi otobos çi ez ê bi otobosê herim. Ez cana bi otobosê çim cana malek heye otobos nêzîkî mala wa çê ez bi otobosê çim. Ev êdî jî min bi texsiyê dikim nakim min bi texsiyê dibin û tên. Ez êdî paşê tême xeracê ez tême malê. Vêca emrê me xelas bû. Bi Xwedê hepsik nemaye ez neçûmê de. Ez ser ya Edenê ya Ceyhanê Ya Mêrsîn Edenê wir de hewcî jî hepsek heye min ji bîra kir navê yê ne. Edenê Ceyhan. Erdemlî Erdemlî ye. Erdemlî ye. Ez çûme ya Malatya ez çûmê. Ez bi xwe jî ketime ew zidamê min jî sê cara li ya Malatya razaya. Hevalê min ji wir wexta li Antalya girtin li Antalya raza ji Antalya birine Îzmîrê ji Îzmîrê anîne Aydînê ji Aydînê anîne Batmanê ji Batmanê birine Mehsertê li Mehsertê sê meha ma wî berdan ya deh salan. Û ez çi zanim hema ya Sêrtê çûmê ez ya Qubînê çûmê va ya vir mabû ya çûma ya vê dirê jî hepsek nema ez negeram û ez neçûma. Ana dema carna tu derê. Tu nabê ez bes el pê te tu heft nema el pê te geriyan tu nabê. Xwedê ez ez nabêjim tu çi yanî vaqa heft sal te bimîne. Na ez heyatê de dilê nahêlim ez ber dilê wî jî didim û em cana li Antalya deh roja me di hundirû de heqê riyayê tune bû heta bi çarçiyê du wereqe û nîv di 250 wereqe bû. Hingî 250 wereqê berê. Heqê riyayê tune bû herê çarçiyê min ber dilê dida min digo em ê carkê zengîn bin min digo carkê wê ereba me çêbê min digo xaniyê me çêbê. Vêca digote min digo wela digot ber dilê min tê digo niba niha vêga min yanî qirîz kiribû. Min hîç ew nedikir min digo yanî çima tu tê girtin çima ez pey te de têm çima. Em ji roja hatiye vê hereketê em bi hev re ne heta roja îro. Her bijî ji te re. Her bijî ji we her diya re jî ema em pir her bijî ji te re welê. Û çûye ku jî ez pey de çûm em ê vê gor şîne ji diya vê vî halê xwe jî ez çim vêga vêga vê neqlê gotim bo çima serê vê çûm. Di duyê mehê ez çûm got çima tu hatiye tu nema karî bi rê ve herêm bola sebra min nayê. Yanî tu li vê dê em li malê sebra me nayê. Tornê min, zarokê min biçûçkê bûn vêga tornê min jî biçûçkê ne devê hefsa mezin bûn. Zarokê min jî devê hefsa bûn, tornê min jî devê hefsa mezin bûn. Berê dema tu çû te zarok bi xwe dibirin niha tu torna bi xwe Min kengî berê wexta zarokê min bûn min ê keçika min hê nemir bû wexta pêşî hate girtin min bebeka xwe da ber milê xwe keçika jê mezin jî da qoqilkiya xwe kurik jî dixiste destê xwe. Min dibirin em bi rê de çûne hepsê erebe nediçûne hepsê ya Edenê ya pêşî ku me girt. Her her heftî her heftî her heftî min zarokê xwe dibirin her sê zarok min milê xwe dikirin dibirin û ez çûm û ez dihatim. Min wilo bi wî halî çûm û bi wî halî dihatim jî. Yanî weke vêga ew tune bû. Ez çûme dikanê min got ka nanekî got ez nadim. Got zilamê te heta vêga hebû got ez kê deynê te dê. Ez çûme beqal nanekî nanek neda min. Min ew zarokê xwe bi xwe re dibirin çûme çolê çûme îş. Ez çûme çapê, min zarokê xwe didayîne binê darê, digiriyan min digote ê elçî başî min digot ez ê bebeka xwe şîr dim. Digot here min ê çûba şîr dabayê binê temîz kiribana, min ê danîba wir ez ê dîsa hatima min ê îşê xwe kiribana. Min deh sala îş kiriye li Edenê, deh sala. Çûme purteqana, çûme sera, çûme şebeşa, çûme qawina, çûme her tişt lîmona, Xurma îşk û her her jî hûn ji riya xwe veneqetiyan. Yani Na, her hûn ser em neveqetiyan jî. Erê. Evala medya mesela tu li gelek girtîgeha geriyayî. Tu xwe jî tê dimayî. Mesela biya te girtîgeha herî a nexweş û astengî derxist û a zehmetî kîja bû? Her ya zehmetî û nexweş ya Qubînê û ya Ezeromê. Ne. A. Ya Qubînê ya Ezeromê. Me ew dikin dibêjin kirasê me dildin dibêjin va cilê xwe biweşênin. Ê çi min got çi di vir de heye? Min got em siyasî ne. Em ne esrarcî ne, em ne torbecî ne, em ne ê pîs in. Min got em va tiştê hûn dibêjin min got em ew tişt me re tune. Bi me re tune ye. A min got bi me re tune ye. Min got cilê me çi di min cilê me de keve? Çi min got mesela em ê çi bên? Min got 25 sal ez dê me devê ve deriya. Min got em wê rizqiyê wê ewkê jî em ewk nakin yanî tenezûlê xwe nakin. Min got ew neka. Eyn ya pîs ya Qubînê û ya Ezeromê. Qubînê çima pîs bû? Ya eyn ya Qubînê jî wê mamilê dikin. Ya Edenê jî vê paşiyê wilo dikirin ew mamile dikirin. Ji xwe ma wa me şer kir carkê ji vir sirgûnî Urfa ewkê kirin Urfayê kirin. Ji ya vir niqla pêşî na a niqla di duwa sirgûnî Urfayê kir. Em çûne Urfayê gor jî. Niha dema ku tu niha dere tu torina jî xwar dibine. Gorjê? Erê. Na ku ez tenê diçim ez tenê diçim. Tu tenê diçî. Ev dolmîşê diçim ez tenê diçim. Mesela dema tornê xwe dibîne. Kêfa yî zehf tê. Ne zarokê xwe dibîne. Zehf hij tornê xwe dike. Tornê me jî zehf hij me dikin. Rojê 20 cara rûyê min maç dikin. Distê xwe dixin stûyê min. Ê mezin 19 salî ye. Keçika pey re jî 18 ye. Kete vê kevê 18. Şerzan jî barika 16 ye. Tiştekî wilo ye. Ê piçûk jî ya piçûk ê peyde jî 12 ye ya piçûk jî şeş e. Pênc tornê min hene. Ê kurik ê keçikê jî du kurik û keçikek. Mesela wala me milet car mesela gelek car heval mesela bavê me girtiye. Ya ji dayika me girtî ya mamê me girtî hema bi kalê me girtî. Erê. Kalê me girtîgehê de. Ev jî bi rastî jî ev jî tiştekî ecêb e li cem Kurda ye ya. Cem Xwedê. Yanî rewşa siyasî li cem Kurda hî we kal bê girtin û ew bêjin wekî di ê pîsmîs gelek tên girtin. Mesela ê 80 salî 90 salî ji hundir den mesela ji bo ser siyasiyê Rastî ji dema torin vê jî wele kalê me dindir dey vê jî ez bawer im pê kêfxweş dibin. A wela pê kêfxweş dibin. Em li Malatya çûne mehkemê ê esrarê wa jî bi me re dihatine mehkemê. Em bi hev re çûne mehkemê ji min re digot digot em çi bênamûs in. Digot xwesika digot vêga em jî weke we di vê riyê de bana bera em ne di vê riya pîs de bana. Hema tu jinekî û em em jî zilam in hema xwelî serê me bî. A wela wilo yanî ewka wa çû zora wa çû. Vaja çilo bike. Mesela ana gelek êk em wan nas dikin mesela li taxê jî gelek zarokê wan ji ber uyuşturucuyê di hundir de li ber esrarê falan. Xwedê dema em qala girtîgehê û girtîgeh hevalê siyasî dikin gelek zora wan dere. Mesela divê xweziyê me jî ne ku wa em ne rû reş bana ji bo wan û em me fedî nekira ji ber wan ew ji ber siyasiyê di hundir de bana Em ê gelek kêfxweş bibana. Mesele malbat gelek xweziya xwe pê tînin ez wa bibêjim. Ema mixabin niha. Tiştê wa gelek xistin nav miletê. Berê ev tiştê pîs nebûn vêga zehf ew jî bi desteka dewletê dibê. Aynen war aynen. Çima berê tune bû? Vêga bi desteka dewletê çiqa malbatkî yûrsever heye zarokê we xistiye vê riyê. Vêca em bi hev re ji gorişê derketin Bûkayê pîreka Şêxmûs Azboyî û Şêxmûs Qaygûsiz hebû. Em bi hev re ji xebsê derketin, em dikeniyan û em derketine derve. Ê esker li devê derî bi digot hela hela xoceleri cezaevinde. Digot cezaevinin içinde çıkıyorlar digot nasıl gülüyorlar digot hiç üzülmüyorlar. Erê min got ka min got hûn dengê vî berazî dikin. Min got hema bere bipeqin. Wela di hebsa Îzmîrê deh saldanê de min gotî min got mê lîlênin Em sê malbat bûn hingî. Min got em ê lîlênin bira got hevalê min got na got ne lîlên got wê saldirmîşî wekin hûn hindik in wê saldirmîşî wekin. Min di heyatê de ez negiriyê me devê hepsekê hevqa ceza xwariye û hevqa razaya û ez jî hatime girtin. Vê wexta ku ez birim şeqamek li min dan vê hê jî guhê min zede şeş heb polîs îşkence min dikirin şeş heba nikarîbûne min. Ez zehf zehf guçlî bûm zehf qewet bûm nikarîbûne min. Got qizik sos min çi nedir min got tebqan. Got qizik sos min soruyor min got tam ben de qizik sos min soruyor. Got amca çocuklarısın amca çocuklarısınız min got evet. Got got senin kocan ne kadar domuzsa sen ondan daha domuzsun. Yani çima em tişta ji wan re her tiştî nabêjin çima em xeber nadin. Erê digot navê navê xelkê bêje lê digot navê vê bêje navê vê bêje navê vê bêje. Min got navê keskî nabêjim yanî min îşçî jî dibirin. Min got na ev ev natê herotêne mala te, min got îş çiyê min in, min ratên ka îş heye, herotên îş dipirsin. Min got herotên îş dipirsin ka îş heye tune, min got tev zamiya di hepsê de ne. Zamiya girtî ne, zarokê we hene, min got min ratêne îş. Wêje got saet du ara hefte û heşte de telefona min kete dînenmê. Yekî telefonî min kir, min çiqa girt, min got telefon neke dîsa vekir. Çiqa min girt wî vekir. Min got bes veke bre, min got telefona min dîne li min dê bes bigere. Got ez hatime girtin got oqmeya ez me mîne tişkî fehm nake oqmeya ez me te tune. Got tu dibêjê te çi zanî oqmeya ez te telefona te dîne li min dê ye. Dê min guhdarî kir. Tu zilam re dibêjê telefona min dîne li min dê bes min bigere. Gote min erê tu çi fehm dikir? Te ji ku zanî wexta oqmeya ez me te tune çima tu dûro dibêjî. Ê vêca Ew çi dibêjin, digo em çi dikin, digo hûn jî ber xwe bidin. Digo em çi bi îşkenceyê jî bo bikin, digo hûn jî bi dîrenmîş bibin tiştekî nebêjin. Eynî wilo digot. Te got wele heya ji destê me bê em jî dikin. Erê êveca ev hevalê ku çozmîş dibûn ew îşê bayê dî xera dikirin. Ê qarşî wa de ser wa îfade didin. Ê di heba ser min digotin, min vahey min digot vira jî dikin. Ê dîsa jî. Ew jî yanî dibin gelek car dibin zehmetiyê de me wan mecbûr dihêlin yanî wan bi malbata wan bi zarokê wan tehdît dikin yanî ya ji me Tehdît dikin. pir li wan nagire hema car jî heya me re kar me re ber xwe bidin. Gelek hevalê me jî bi cixarekê bi bi berdaka çayê çozmîş bûn. Min jî min got heyata xwe de got ez cixarê nevexwim nexime devê xwe. Ez nebêjime însanekî ka cixarekê cixara min tune. Ew ne ez herim di polîsa de ez çozmîş bim ji bo wê çixarekê navê di 20 sal însanî bidim. Min di heyatê de min got min ew kir min îrada xwe da ber çavê xwe. Min terka çixara da min got di heyatê de çixara navexwe. Min tek tek zehf nedixwar tek tek min divexwar tiyê min dane min. Ew jî saeta wan jî dihat sebra min nedihat min divexwar. Min ew jî min terk kir min got di heyatê de ez navexwim. Mixabin. Kamerê çi bike xwişka min hêdiye welehî Yanî jiyan zehmet e. Rastî jî jiyan em em anika dibên ji bo me zehmet e ji bo ê di hevalê me yê di hundir de gelek gelek daha zehmettir e lê berxwedan heye. Belê. Meselê ne ji wê berxwedanê be tu hevala we xwe nedigirt nikaribû xwe bigirta. 30 salî karê hepsê de 30 salî mesela 35 sala. Em demek berê ji xwe vay 20 roj heyî bavê min wefat kir. Rehma Xwedê lê be. Xwedê ji te razî be miriyê te bê şa. Em çûn cem birayê min a di rojê ji xwe bû du roj çûn di roja ziyaretê bû roja hevdîtinê bû em çûn. Min tu ca birayê xwe wan nedîtibû. Min er dayika min jî rehmet kir min wa wî ew nedîtibû wa wî wer bi hêrs wer xemgîn min got birê min welehî min got anî ji ber bavo bira dilê te rehet bû min got tu Çi ji destê me hat me kir, me baş lê neriyan. Min got mirin em ê gişê bimirin yextiyar yextiyar bû ji xwe nexweş bû. Got ma mersele ne ew kî. Got du sal cezayê min qediyaye. Ek bihiştana ez werim ez ê cem mama min ê bidî Min ê bavê xwe jî bidîta. Xwedê nehêlê. Îca birayê min te dî wer ew kî jî wer hanê qewî yê wer ji xwe yekî girsê jî ew ki hema tu ca wî wan nedîtiba çavê wî tije bûn. Ji ber wira. Em qet aneka em xwe tu car nexin şûna êgir di hundir de. Ew ew ciyê wan bi rastî jî ciyê wan cuda ye. Çimkî tu tenê hema tu hew tu li dîwar binere. Û tu kesî nebîne, kes cem te tune be, tu bi tenê di hundirekî de. Tu yanî hege pirtûk û xwendin jî nebe ew jî pirtûka jî bi sinir didin wan. Mesele her pirtûkê jî nadin wan. Ku ne pirtûk û xwendin bijî ew ê aqlê xwe wenda bike. Lê îro ji xwe ev hepsê çêkirine jî tev tek hucre ne. Ê zehf dido ne. Yan cana sê ne cana dido ne. Tev yek yek in. Tev ê gerîla tev di odekê de ne. Tev di hucrekê de ne. Got tavê nabînin. Va zilamê min hevalê min got va di salê min e li vir im. Got min tav nedîtiye. Çavê me dîwarê jorê bilind kirine. Ji bo got tav nedê wan, tavê nebînin. Hewqa hewqa dewleteke barbar e. Yanî bere ew însan dibê bere bi hestiya birizin bimirin e. Ber tavê nebînin bere birizin. Ê hestiyê însan jî însan tavê nebînê hestiyê însan dirizê. Hevalekî berdane ew jî li Edenê hatibû girtin me hev mala Şemsî bû. Min jî înternetê meyzan min dît bê Hacî Aslan 34 senedir cezaevinde çıkmış. Min rabû têlefonî wana kir zaf kêfayî hat. Digot yanî 34 sala ev çilo ev însan di hepsê de maye. Jina yî jî pênc sala ma tê de. Dêmekî îradeke me yî qewetî heye. Wê baweriyê bi wan tune bi tu carî nikarin bijîn. Wilo. Hevala digote min digot dayik tên digirîn dibêjin zarokê me şeprize bûn zarokê me li malê ne. Digot tu qala wan nakê tu dey nakê dayê digot tu nagirî. Min got bigirîm ez ê çi bikim ez jî weke wa hevalê gerîla hebûn tê de sê çar hev. Ma wilo xeber dida. Ê wela ez derketim jî wilo heval derketin dilîlandin direqisîn ew dikirin. Ez hatim got çi bû min got ez tehliye bûme. Got na wela got bawer nekirin. Min çû cilê xwe xistine nav hevdî hazir kirin xwe hazir kirin got heta bakine min. Wela hatin bakirine min êdî hênûka timama rabûn govend girtin got wela me bawer nedikir. Got te kêf nekir ê min got hûn di vir de ne ez ê herim pişta xwe dima ez ê çilo kêf bikim. Hûn jî di vir de dimênin dilê min bo ve jî dimênê dilê min malê ve jî. Vê cewilo yanî. Hevala Medya min ji dayikê di jî pirsî. Ez dixwazim te jî bipirsim ser vê pêvajoyê tu çi difikirî, tu dixwazî çi Wela min li hepsê jî ji hevalê xwe re jî got. Min got hîç baweriya min bi vana tune. Hîç baweriya min bi vana tune. Wexta pêşî jî got min got eceba ev kevir serê va ketiye. Dibêjin bere werin em ê li hevdî werin. Ê paşî jî ez bêjim Ti heqî wilo jî nedane me, nedane kurda, nedane gerîla, nedane tu umîd ke ku bêjin meselen bêjin em kîmlika we dine we, bêjê tê bêjê wela kîmlika te kurd yas dike ez kurd im. Hîn hevdîtin berdewam dike em wêya nizanin naverokê çi heye. Erê em nizanin. Duê de çi heye em nizanin. Tiştekî girtiye ka kîjan bi xêre Xwedê wê bike, Xwedê xilasiya çiqa hevalê cezaviyê de hene û vaqa malbatê ku perîşan dibin Xwedê xilasiya teva bike, Xwedê wa ji divê wa deriya xilas bike înşela. Tev jî malbat in hene sala bi sala bi du sala sê sala girtiyê xwe nabînin. Lê belê ê min sebra min nayê ez dinyayê de ku heta ez karim Ez çi jî bikim, ez gereke gava serê gorişê ez herma gorişê sebra min nayê. Wela ez şîvekê xwe dixwim, ez dibêjim xwezî vêga ew jî ser şîvê bi me re bana. Xwarina wê nayê xwarin. Dibê em nikarin xwarina we bixwin. Xwarina cezaviyê nayê xwarin. Ya goya xwe bînê xweş e, ya vê dirê nexweş e. Go nayê xwarin. Go nîro piçikî baş e, go êvara em zelatê tiştekî ji xwe re çêdikin em dixwin em nikarin bixwin. Xwarinê wan nayêne xwarin. Zeîf dibin, tev zeîf bûne, bêxêr bûne. Ê ji bêxwarinî belkî bi carna bi meha jî goşt naxwin. Baş e hevala me dî. Gelek gelek spasiya te dikim. Ji bo ku tu bû mêvanê bernama me û hevalê me telefon kir silavê me pir pir bi taybetî lê dike. Her sax bin her. Û dîsa serê bavê te jî rehmet kir serê te û malbatê sax bê û Xwedê xilasiya birayê te jî bike û hevalê me teva jî bike. Vaqa hevalê zîndana de Xwedê xilasiya teva Serhedîn jî bike. Ez birayê wî di gorişa ew kê de min zehf birayî re jî goriş mişt bû maliya Ezmîrê. Ew hevalên bi hev re di hepsê de bûn Nûredîn. Erê ez silav û rêzê xwe ji wî re jî dişiyênim Nûredîn re jî heta bûyê derê. Gelekî sax bî her Xwedê ji te razî. Û hewta bi ceza ev ya teva jî Xwedê xilasiya teva bike silav û rêz ji teva re dişiyênim. Serkeftin ji we re jî û ji hevalê me teva re jî û ji me teva re jî serkeftin û xilasbûna vî gelê me tevî çêbibê înşallah. Gelekî sax bî tu her bijî. Saxtir. Temaşevanê hêja, em vê hefteyê jî gihan dawiya bernama xwe. Heya heftekî din ê ji bernama Sîmûr kom bimîn di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.